Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarî binpêkirinên berdewam yên çekdarên PYD'ê di derheqê ENKS'ê û partî û alîgirên wê de belav kir û tê de êrîşa çekdarên PYD'ê li ser nivîsgeha Partiya Yekêtiya Demokratîk Kurdistanî El Wehde bi tundî şermezar kir. Bang li aliyê Amerîkî û rêxistinên mafnasiyê û mirovatiyê kir ku bi erk û berpirsayetiya xwe rabin û sînorekî ji van binpêkirinan re dînin. Roja pêncê ber çileyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê êrîşa çekdarên PYD'ê li ser nivîsgeha Partiya El Wehda Demokratî li Kurdistanî belav kir û tê de hatiye, Di berdewamiya binpêkirinên çekdarên PYD'ê li dijî ENKS'ê û partî û alîgirên wê de, grûpek ji çekdarên rûnixumandî êrîş birine li ser nivîsgeha Partiya El Wehda Demokratî li Kurdistanî di şeva îna borî de li bajarê Hesekê û wê grûpa rûnixumandî derge û pencereyên nivîsgehê şikandin û hewla şewitandina wê dan, lê welatiyên ku malên wan li derdora nivîsgehê ye destwerdan kirin û nehêlan ku nivîsgeh were şewitandin. Encûmena Niştîmaniya Kurdî di daxuyaniya xwe de serbar kir ku ji bilî van kiryaran taweke niha endam û alîgirên ENKS'ê rastî girtin, revandin, sergûnkirin û lêdan û îhaneyê tên ji aliyê çekdarên PYD'ê ve. Serbarî fişar û gefên li ser malbatên pêşmergeyên roj têye kirin da ku li dijî zaroyên xwe baxêvin û daxwazê ji wan bikin ku rêzên pêşmergeyên roj bi cî bihêlin. Di daxuyaniyê de ENKS'ê behsa binpêkirin û kiryarên tirsandinê yên çeteyên ciwanên şoreşger yên bi ser PKK'ê ve, taybet berdewamiya revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî û leşkerkirina wan jî kir. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de berdewamiya van kiryarên tirsandinê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve bi tundî îdane û şermezar kir û got ku ev kiryar dikeve xizmeta dijminê gelê Kurd e û bandoreka nerînî li ser doza gelê me dike û bi taybet li danûstandinên Kurdî-Kurdî û dihêle dergehên vekirî li pêşiya van danûstandinan werne girtin û berpirsayetiya berdewamiya binpêkirinan xiste stoyê Qesedê de û got ku bi berpirsayetiya xwe di vê derbarî de ranabe û sînorekî ji van binpêkirinan re nadîne û kesên berpirs siza nade. Di dawiya daxuyaniya xwe de ENKS'ê bang li aliyê Amerîkî û rêxistinên mafnasiyê û mirovatiyê kir ku bi erk û berpirsayetiya xwe rabin û sînorekî ji van binpêkirinên çekdarên PYD'ê re dînin û got jî ku kiryar û binpêkirinên bi vî rengî tu carî ENKS'ê ji kar û xebata wê ranawestîne û em ê berdewam bin ta gelê me li Sûriyê mafê xwe bi dest vebîne.